Herdem Remezan karûbarekê hevbeşê misilmana ye. Ev ji destpêka Covid-19 were, ev sal e yekem car ew dişên bi temamî bûkirina nivêjê yan jî şikandina rojiyê li demê fitarê pêkve kom bibin. Li vêrê li navenda Îmam ku ji layê civata Îndonesiyên Amerîkî ve li Silver Spring li Maryland hatiye dirustkirin. Itu hanya menebak Ya ji hemiyan zehmettir ew e ku em pêşbînî bikin ka wê çend kes bên. Di du salên borî de ji ber pandemiyê em gelek sînordar bûn ku çend kes dikarin werin. Bereva jî salên berî pandemiyê ku bi dirêjiya meha Remezanê piştî fitarekirina bi kom nivêja terawîhan hate kirin. Lê ev sal e li navenda Îmam bi tenê rojên eynî û şembî û êkşemban xelk kom dibin. Lê nivêj her şev tête kirin. Bo gelek nivêjkeran ew jî baş e piştî çend salan ji fitara ser online. Yeah, it's just exciting to see everyone. Gelek ya xweş e em hemiye bibînîn û bi hev re fitarê bikin. Yeah, it's fun. Gelek xweş e ku niha em li vê derê ne. Ji ber ku sala borî terawîh nebûn ji ber Covidê. Rast e navenda Îmam ji layê Îndonesiyan ve li Washington DC hatiye damezrandin, lê rêya vekiriye bo her kesekî hez biket beşdar bît. Di nav wan de Suheyr ku Amerîkiyeka Sûrî ye, ev e bo yekem car e ew xwarina Îndonesî dixwit. Yes, actually, a lot of dishes are Bi rastî piraniya xwarinan ji birincê û goşt hatine çêkirin wekî xwarinên me ne. Remezan her wisa demê zikrî û xwendinên olî ye. Bo van çalakiyan mizgeft hêj rêyên fêlbûnê li demê pandemiyê hatine dîtin bi kar tînît. Jadi hybrid. Jadi kalau yang yang Niha her du awa jî hene. Di rojên hefteyê de zehmet e xwebexşan peyda bikî ji ber ku ew dixebitin û demên karên wan nêzîkî demê fitarê ye. Lewma em çalakiyên xwe online dikin. Piraniya Îndonesiyan li dîfnavenda Feqeya Amerîka Bakur diçin ku li duyî meha Nîsanê dest bi rojiyan kirin û çêdbît li êkî gulanê cejna Remezanê bête kirin.